Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana ev heyata dunyayê ji me re îmtîhan e. Xwedê Eze we Celle carna însan bi hebûnê, carna hinek însana bi nebûnê, hinek însana bi nexweşiyê û zeîfbûnê, hinek însana jî bi quwetê îmtîhan dike. Em daîma di gozetima Xwedê Eze we Celle de ne. Melaîketê Xwedê sureklî me gozetmîş dikin. Tiştê me yê qenc, tiştê me yê pîs teva eyas dikin. Însan wextê ji diya xwe re çê dibe, îmtîhana wî dest pê dike heta ku bimire. Ku ew însan mir, artiq îmtîhana wî xilas dibe. Vêje xwezî bi wî însanî ku wê îmtîhanê derbas bike, bibe ji qenca, nebe ji wa însanê xerab. Çunku wextê ku ji qenca bê, cennet behra wî ya. Wextê ku ji xeraba bê, cehneme behra wî ya. Vêje Xwedê Ezze we Celle me bigerêne ji wa însanê qenc, ji wa însanê ku xwediyê cennetê ne. Wêje dibê hîkayeya dibê zemanê berê zilamek feqîr ketiye, şepirze bûye, nan di mala wî de nemaya, zarokê wî zar zara waya gotiye nanî bide me. Dibê pîreka wî hatiye gotiye mêrik gotiye halê me nexweş e, zarokê me birçî ne, em birçî ne, gepek nan di mal de tune ye, ma ka ti çarekê ji me re nakê. Wî jî gotiye Hermet, wa tu dibînê ez hero diçim gozîşekî ji xwe re bibînim, Xwedê nakê nesîb. Û ez nikarim destê xwe li ber însana vekim. Xwestin ne îşê qenca ye. Însanekî ku ne mecbûr bê gereke destê xwe li ber însana nevekê. Ê ez jî nikarim destê xwe li ber însana vekim û îş jî nabê nesîb, ma ez ê xwarinê ji we re ji ku ênim? Dibe pîreka wî pîrekeke esîl bûye, çûye ji sandoqa xwe çarikeke xwe yî bûkantiyê derxistiye. Gotiye vêna bibe çarçiyê, heme têra îro jî ti xwarinê ji me re bênê, çunku zarokê me hew îdare dikin. Dibe ev zilam çûye çarçiyê, ew çarik firotiye bi du weraqa. Hatiye ku nanî tiştekî bikirê, meyzandiye ku waye yek li ber koşekê ye û cilka xwe daniye, gotiye gelî misilmana, ê ku îmana wî bi Xwedê û Resûlê Xwedê hebê, bere di ber min re boş derbas nebê, da Xwedê jê razî bibê. Wellahî ez muhtac im, nan mala min de nîne, heke tiştek destê we de heye, bidine min. Dibê piştî gotiye ji bo xatirê Xwedê û Resûlê Xwedê dibê vî însanî ew her du weraqe jî avêtine ser cilka wî û derbas bûye. Vêce dibê maye heyîrî gotiye ez herime malê wê vêga zarokê min bê wele bavê me xwarin aniye dibê li wa de oyalanmîş bûye heta li mêje eşayê neçûye malê. Dibe piştî ku çûye malê jinikê meyzandiye ku destê wî vala ne, fêm kiriye ku tiştek neanî. Piştî ku zarokê xwe razandin, hatiye ku jê re got, ku yaw ma ne min çarika xwe da te, min got here ji me re bide bi tiştekî. Te çarik jî neanî û te xwarin jî neanî. Gola Hermet hal û mesele ev bû. Dibê jinikê ku mêrik Got demek kî wê Xwedê xelefa wa her du weraqa ji me re şênê, te di xêrê te da, te ji bo Xwedê da, Xwedê Eze we Celle wê îlle mukafata wî tiştî ji me re wê şênê, meraqa neka. Dibê bû roja dî, dibê pîrekê saeteke wê hebû, berê saet zehf qîmetlî bûn, dibê ew saet dayê de got here vê saetê bifiroşe û ji me re bide bi tiştekî. Dibê zilam li çarçiyê gereha dibê saeta xwe da ber bazarê muşterî jê re derneketin. Dibê bêhêvî ma gozê vegerime malê bi rê de meyzan gova zilamek dibakê dibê werine masiya, werine masiya, werine masiya. Dibê kes jî masiyê wî nakirê. Dibe evîna çû balê go mezêne ev saet me bire çarçê goz bifiroşim, muşterî jê re derneketin. Wa her du masiyê te jî hene, muşterî ji wa re dernakevin. Were ez vê saetê bidime te û wa her du masiya bide min û ez va bime malê ji zarokê xwe re û saet jî bere ji te re bê. Dibê masîcî got temam baş e, dibê saet û masî pev de gîş kirin. Dibê masî anîne malê, dibê pîrekê hemen çûn ew masî li mutfaqê vekirin got paqij bike, meyîzan got vaya încîkek nava masî de ya. Anî ba zilamê xwe got wela ev încî ji nava vî masî derket, dibê zilam ceh de çû sûkê çû çarşiyê, dibê bire ba însanê zêrcî esnaf got wela ev încî ji nava masî derketiye, dibê jê re gotin got wela hêjaye 14,000 dîrhem. 14,000 dîrhem got got tu bifiroşe em ê vê gaşte kirin. Încîkî qîmetlî ye. Dibê hemen firotiye wa û pere anîne malê, dibê wextê ku zarokê wî pîreka wî ew pere dîtin, got Elhemdulillah Xwedê Ezze we Celle mukafata me ji me re stand, mukafata me ji me re şiyand, ya Rabbî şikur ji te re. Dibê meyîzandin ku dîsa dêriyê wa lê xist. Dibê meyîzan pişta derî de yek dibakê, dibê ji bo Xwedê û Resûlê Xwedê, dibê ew tiştê ku Xwedê daye we me jê bê behr nekin, bidine me jî. Dibê wî zilamî ceh de çûye dêrî vekiriye, meyîzan diye gova dîlencîkek li devê dêrî ye, gotiye bira bisekine, îro perekî baş me re hatiye ez ê vêga çim hezar weraqê ji te rênim. Hezar dîrhem yê zê dime te, tu jî hew bigere, ji xwe re bibe malê û bixwe û vexwe, dev ji vê gerê berde. Vêje dibê çûye go bênê, hatiye meyzan diye go ew zilam ne li devê dêrî ye. Gotiye ya ev çû kû li wa de soqaqê meyzan diye, mêrik winda bû çû. Vêje dibê êvarî wextê go razaye, dibê ew dîlencî hatiye xewna wî. Dibê jê re gotiye, Yaw ez ez çûm pera ji te re bênim tu winda bûyî, tabî di xew de. Çima tu çûyî? Go, go, go ez ne dîlencî me, ez ne însan bûm. Xwedê Ezze we Celle bi şiklê însana ez şiyandime dinyayê ji bo îmtîhana te. Ka eceba di wî halê şepirze de dîse ji bo Xwedê û Resûlê Xwedê tê xêre kê ne kê nakê ji bo ku ez te îmtîhan bikim. Du weraqa hatine destê te, te avêtine ser cilka min û dûv re Xwedê Ezze we Celle ji bo xatirê wa her du weraqa ew masiyê ku încî di nava wê de ye kire nesîbê te. Ez hatime devê deriyê te, min got ka îca di hebûnê de ez te îmtîhan bikim, te di wir de jî te got were ez ê hezar weraqeyî dime te, te îmtîhana xwe derbas kir. Bi wa her du weraqa ew încî bû behra te û bû hezarê got te gozê dime te jî, Xwedê Ezze we Celle wê li axretê meqamekî mezin dê te. Xwezî bi te got ê weke te îmtîhana xwe derbas bikin. Vêje dibê yanî demekî Xwedê Ezze we Celle wî di feqîriyê de jî îmtîhan kir û di zengîniyê de jî îmtîhan kir. Ji lo Xwedê Ezze we Celle di Quranê de dibê we emme saîle fela tenher. Dibê wextê însanek hate ber deriyê we, hat tiştek ji we xwest, heqaretê lê nekin. Wî dişlemîş nekin, wî pîs nekin. Ne sadece di mal tenê de. Yanî mêrik tê ba mesela seydakî dibê sorîk kem heye, gerek ew seyda nebe wela zemanê min nîne el te bihsênim. Xwedê Ezze we Celle ji pêxemberê me dahî di vê qoniyê de uyarmîş kiriye. Dibê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem Muşrikê Mekkeyê dabûne dora xwe, xwarin ji wan re hazir kiribû ku yanî wa bêne îmanê, dawa îmanê li wa bike. Ummu Mektûm hafiz bû, hate ber deriyê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem, got Ellemenî mîmme ellemekellah, got ya Resûlallah ew tiştê ku Xwedê te elimandiye min jî bielmêne. Pêxemberê me jî got, Ka vêga mêvanê min hene, ev însan hatiye devê dêriyê min, ez herim bi wî re îlgîlenmîş bibim, vanê dî wê di boşê de mênin, divê pêxemberê me guhê xwe nedayê de, dibê Xwedê Ezze we Celle got, Ebese we tewelle en caehu'l a'ma. Xwedê Ezze we Celle got, Çima ew însanê hafiz wextê tê devê dêriyê te? Û teleba ilm ji te dike, teleba dîn ji te dike, ya Muhammed çima tu me'dê xwe nexweş dikê? Çima tu me'dê xwe tirş dikê? Xwedê Eze we Celle çi kir? Pêxemberê me di wir de uyarmîş kir. Dibe heta dûv re Umm Mektûm wextê dihate ba pêxemberê me, pêxemberê me ebayê xwe jê re didanî, digot wele ser rûne, çimku ji bo te Xwedê ez uyarmîş kirime. Vêca dibe Hezretî Osman jî rojekê dibe çiqlek xurme ji pêxemberê me re anî, xwest got pêxemberê me ji wî çiqlî bixwe. Wextê hate mala pêxemberê me li dêriyê wê xist, pêxemberê me dêrî vekir, meyzan got va Hezretî Osman e. Got xêr e ya Osman? Got ya Resûlallah ev çiqlê xurma min ji te re aniye. Ê gihayî jî tê de hene, ê got tam hê negihane tê de hene, min xwest got tu ji vî ji vî xurmeyê min bixwê. Divê pêxemberê me wî aniye hundir û dibê hê li hundir û bûne hê pêxemberê me ji wa xurma nexwarî, dibê yekî li dêrî xistiye. Dibê pêxemberê me ji diya me Ayşe re gotiye ma tiştek heye em bidine vî dîlencî? Gotiye ya Resûlallah ji wa xurmê ku Hezretî Usman anîne ji wa pêştir tiştek tune ya. Pêxemberê me ew xurme dane wî dîlencî. Dibê Hezretî Usman dilê wî pê ve maye, digotiye ya Resûlallah musaada te hebe ez ê wêga çim û êm. Çûye gotiye wî dîlencî ma tu vî çiqilê xurma nafiroşê? Gotiye belê. Hezretî Usman dîsa ew çiqil jê kiriye, dîsa ji pêxemberê me re aniye. Pêxemberê me gotiye ya Usman çima te çû ji mêrik stand? Got ya Resûlallah, got Xwedê Eze we Celle aliş vêriş helal kiriye. Min çû bi heqê xwe jê kirî. Ê ew dîlencî dibê careke dî vegeriya, bêerz bû, careke dî vegeriya dîsa li dêrî xist, Pêxemberê me aleyhîsselam dîsa ew çiqilê xurma dayê, Hezretî Usman dîsa çû kirî, sê care ev tekrar kir. Cara çara dibê Pêxemberê me dîsa çiqilê xurma dayê, ema jê re got mezê te ev tişt xiste aliş veriş. Yanî em dine te, Hezretî Usman tê ji te dikirê careke dî tu tê, here ji xwe re mal ne dî jî bide hev dî ma, ema tê ber vî dêrî. Xwedê Eze we Celle ayet nazil kir, got, Ve emme saîle fela tenher, got însanê goşte bixwazê wî azarlamîş neke, pê de nexeyde. Yanî însanek hate devê dêriyê te, îmkana te tune bê wela em ne musaîd in. Ema nebê we rihê me stand, ya ev çi ye hûn herol devê dêriyê me ne, va ger hoka rihê me stand, em ji ber wa nikarin dikana xwe vekin, em nikarin ji ber wa dêriyê xwe vekin, gerek e însan va tişta nebêjê. Çunku îmtîhan e, belkî ew însanê ku hate devê dêriyê te melaîketekê Xwedê bê, te îmtîhan dike. Ê wextê ku gerçekten tiştekî wilo bê, tê îmtîhana xwe xeyîb kê, tê poşman bê, ya de wê belake kê serê te, tê bê yaw çav ser me hene. Tê bê çavê xelkê di me de ye. Xelk sureklî çavê xwe diberdê me. Helbukî ji bo ku te goreva xwe neanîye cî. Însan wextê ku xêr û xêrata bidê, zû bi zû çav lê nakevin. Heta Pêxemberê me aleyhîsselam dibê Da'û merdakum bissedeqetî. Bi sedeqa nexweşê xwe dahî tedawî bikin. Yanî însanek wextê ku nexweş bikevê sedeqa li xwe bidê, Xwedê Ezzewecelle wê bedena wî şîn kê. Ê wextê ku hê ne nexweş wa sedeqa li xwe bidê, Wê bê def'a bela, def'a musîbeta, def'a çava. Ji ber wilo pêşiyê me çi dikirin? Daîma sofre didanîn û însan dawet dikirin. Yanî tê meyzênê sê meha çar meha însanê berê mewlûdek dida, însan dihatine serê, însana jê dixwar, însana ji wê malê re dua dikir. Te dît mesela di mewlûdê de dibê Ê ku mesela xweya mewlûdê û ewka genimê mewlûdê bixwe dibê hezar rehmê Xwedê bi ser de tên. Çima wilo dibêjê? Çunku însan wextê ku dey heb werin li mala te li ser sifra te nanê te bixwin û tev bêjin bê Xwedê ji te razî bê û tev bê wela Xwedê zêde bikê, Xwedê bereketa xwe têxiyê. Wextê ku wilo dua ji te re bikin qolay qolay bela û musîbet têne serê te. Yanî diayê misilmana meqbûl in. Heta wextê ku dia yek jev re dike, diayê qarşî teref jekî re meqbûl in. Ji ber wilo pêşiyê me daîma çi dikirin? Daîma didan. Daîma didan, digot da Xwedê Xwedê Ezze we Celle hefza me ji qeza û bela bike. Xanîkek dikirî heywanek digurand, ez ji te re bêjim erebek dikirî heywanek digurand, sedeqekek dida ya mesela dikete îş xwarinek dida, mewlûdek dida vêga ew nemaya ema vêga nexweşiyê însana zêde bûne, qareqara însana ye, zarezara însana ye, însan ne mutlî ne. Însan dibê bera ez tenê bim, helbûkî Hezretî Adem aleyhîsselam di cennetê de bi tenê bû sebra wî nedihat. Xwedê Eze we Celle Hezretî Hawa xuliqand, hê nû di cennetê de sebra we hat. Vêce însanê musulman gereke daîma zanibê ku di îmtîhanê de ya. Zanibê ku Xwedê Eze we Celle wê wî bi hebûnê jî îmtîhan kê, bi nebûnê jî îmtîhan kê, bi feqîriyê jî îmtîhan kê, bi quwetê jî wê îmtîhan kê, bi zeîfbûn û nexweşê jî wê îmtîhan kê. Xwezî bi wî însanî ku îmtîhana xwe derbas bike. Xwedê Eze we Celle me bigerêne ji wa însanê ku îmtîhana xwe derbas dikin. Xwedê Eze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Eze we Celle hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Eze we Celle me û dê û bavê me û zarokê me û eqrebayê me û cemî'ê misilmana ji qeza û bela muhafeze bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.